Me jî xwest em bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Me mêvandariya birêz Kawa Hesen, Serokê Komîta Guhdana Penaberan ji Kampa Faydiyê me kiriye mêvan. Birêz Kawa dem baş. Em dixwazin tu ji me re bi hûrgilî behs bikî. Ev civîna we we çi mijar tê de behs kirin ku bi rastî ew xalên ku we behs kirine min jî me ji xwe re xwendin. Gelek cara we behsê kiriye lê heta niha tu çareserî nehatiye dîtin. Bersiva wan çi bûn gelo? Dem baş Kak Şêxo, silav û rêz bo te bo hemû temaşevanên Qenata Arkê. Ev kombîna îro hatî lidarxistin bînaen li ser daxwaza vî şandê rêkxirawa UNHCR bû. Ew şand jî hatû pêkhatin ji Nîkol Naibê Mudîrê Am yê UNHCR li Iraqê bi giştî, her wisa Queen Mudîrê UNHCR li Duhokê û Kovên Mudîrê Qismê Hîmayê, Protection, li Hewlêrê yê Rêkxirawa UNHCR û her wisa Dain Mudîrê Qismê Hîmayê li Rêkxirawa UNHCR de li Duhokê. Ev kombûn hate lidarxistin evro heştê heşt 2021 li kampa Domîz yek ji her du komîtê çavdêriyan penaberan li kampa Domîz yek û Domîz du Faydê ew destpêkê de hate pênasîn ji layê munesiqa rêkxirawê ve û bi xêrhatineke germ bi me jî hate kirin ji layê naiba mudîrê am ya UNHCR. Peyre jî me wek şandê Lijna Çavdêriya Penaberan spasiya vê rêkxirawê kir li ser hemî wa xizmetguzarî û harîkarî û destê biratiyê yê ku hatîne pêşkêşkirin ji bo penaberê me û xelkê me yên Rojavayê Kurdistanê. Her wisa me spasiya Herêma Kurdistanê jî kir wek milet, wek hikûmet, wek serkirdayetî li ser wa harîkariyê ku pêşkêşî me kirîn û me tê de jî spasiya rêkxirawa UNHCR jî kir û rêkxirawa Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û hemî rêkxirawên nêvdewletî yê ku xizmetguzarî pêşkêşî xelkê me kirîn di destpêka şoreşa Sûrî de 2012 de heta noke. Ke mamoste Kawa. Taban daxwazê me ew daxwazê me beriya noke pêşkêşî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî kirîn û me pêşkêşî Daîra Hicre û Muhecirîn jî kirîn GCC li Duhokê û me pêşkêşî îdara kempê jî kirîn. Evro me tekîd kir ino hinek ji va babeta, hinek ji va xala bi rêkxirawa UNHCR ve girêdayî ne. Pejloma me tekîd li ser kir ino rêkxirawa UNHCR dîvçûnê bike û karibê va gilî û gazind û kêmasiyê xelkê me bi cih bîne. Yek ji wa mewdûê erzaqa bû, ew erzaqê hatîne birîn di heyva sê û heyva pênc de me got em hêvî dikin win mutabiê bikin. Di birêkxirawa WFP re ka karibin va xelka carek dê tawîd bikin. Ya dî jî ew embêrê kehrebê yê ku şeş embêr in ya am em e daxwaz kir dîsa bibine 10 embêr û ji ber pîtviyê xelkê bi zêdetirî wisa heye. Ya dî jî mewdûê tenazula qaîda me li ser vê tekîd kir û me got em dixwazin win muwafeqê bikin. Ji ber Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî û GCC jî ewa gotiye ev aîdê UN e. Feclûma me tekez kir evro û me dît erkê me ev vê namê vê rîsalê bikêne dî şandêhnê. Teban ewa jî di rêya xwe re got em ê kombûnek dî bi cida em ê li gel hewa rûnin û hûn karibin hûrgîliyê vê babetê ji me re şerh kin û em çawa karibin em harîkariya xelkê bikin da xelkek karibê tenazulêya va qaîda ji kes û xarê karê xwe yê dereca yekê re bike. Sîwan ew kes û kar daxilî kempê de bin wek mêvan ew xaricî kempê bin. Yanî hinek ji xelkê heye Birayê wa, dayika wa, xwişkê wa, birayê wa li Mucemeyê Warsîtî hene, li Domîz Muesker hene, li Sêmêlê hene, li Zaxo hene da karibin tenazulê ji va kesa re bikin. Ya dî jî mewdûê ew kes û ew kesê ku di kempa Domîz yek de û Domîz du de jî dijîn heta noke jî erzaqa nawergirin. Me got carek dî em dixwazin teqîmek ji in çêbibe da ev kes bikine va erzaqa. Babetê şeşî jî mewdûê tebdîla qaîda di dimnê kempê de. Me got hinek arîşê civakî hene em dixwazin Win jî reya xwe pê bidin û reya we muhim e wek UNHCR da em karibin guhertina va qewaîda jî çêkin. Ya dî jî ew kesê ku heqê gazê nestandîn me dîsa tekîd li ser wa kir eno xelkek guneh e, feqîr e, penaber e û perê gazê jî nestandiye. Ya dî jî mewdûê herî muhim mewdûê avê. Ji ber em noke di werzê havînê de ne û av gelek kêmayî ye li kempa Domîz yek û Domîz du. Me got em daxwaz dikin hûn cidî li ser vê mewdûê bisekinin ji ber xelkê me tengav dibe, avê ji tankerê medenî bikirê, ji sarîjê medenî bikirê û gelek cara ew tanker ne gelkî ava wa paqij e û nexweşiyên ji bo zarokê me jî çêdike. Pejloma me daxwaz kir ino karibin bîr nêdî bikolin sîwan li kampa Domîzek bê. Bersiva wan çi bû birêz Kawa? Bersiva wan çi bû? Got. Derbarê ev daxwazên ku te niha ji me re şirove kirine. Temam e. Yek bi yek teban ya qaîda got em ê kombûnekî cida li gel hewe bikin da em karibin vê arîşê hel bikin. Ya di doyê mewdûê avê got em ê vê nama hewe bikênine munezema GIZ ji ber ewa meşrû li xwe girtiye meşrûê avê ji seda Mûsil bînin miheta Tasfiyê û ji miheta Tasfiyê bidine kampa Domîzek û Domîzdû em ê vê mewdûê dikşiyonê li ser bikin. Ya dî jî daxwaza dî jî mewdûê rêka di navbêna qateyê herêm li kampa Feydiyê û dergehê kempê de. Me got ew rêk nema tê şixulandin û gelek halatê îsafê hene, teksiyê xisûsî nema dişine kampa herêm, taxa herêm ji ber ew rê xirabe ye. Ya dî jî me tekîd li ser kir mewdûê ew kes û ew kesê me, ew xelkê me yê penaber yê ku li Domîz Muesker û li Mucemme'ê Warsîtê dijîn. Teban me got 300 aîle xelkê Rojavayê Kurdistanê li Domîz Muesker dijîn xaniyê kirê de ne û 1100 aîle xelkê me yê Rojava li Mucemme'ê Warsîtê dine. Mehrûm in ji hemû tiştî. Sîwan ji musaedata gazê bê, ew ji me'ûnata bê, ew ji arîkariya bê, ew ji menhata bê. Teban ewa jî di rêka xwe de mudîrê Munezema UNHCR yê Dihokê ewî gelek kêfa xwe anî got em supasiya hewe dikin wek Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Domîzdû Faydê got win karibin gilî û gazin dê xelkê xwe neyê daxilî kempê de tenê bikêne me. Em ê bi cidî li ser vê babetê bisekinin çima ev xelkê ji derveyî kempê jî mehrûm in. Ya dî jî me daxwaza avakirinake medresekî kir li Kampa Feydiyê ji talebê me yê safê 70 û 89 re. Ji ber rê nemaye me medresek tenê îstîab ew îhtîwaa va talebat kê. Talebê sefê 70 û 89 ji loma me daxwaz kir ê nû bi cidî li ser vî babetî bisekinin. Û li domahîkê jî hevalê me Kak Ehmed Selîm Serokê Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Domîz yek jî ewî jî di rêka xwe re daxwaza gilî û gazindê xelkê Domîz kir yek ji wa av bû, yek ji wa mewdûê erzaqa bû, mewdûê ku kolandina hinek qestelên û her wisa xwişka me Asya Hisên Mîrza cêgira Serokê Lijna Çavdêriya Penaberan li Kampa Feydiyê Ew ê jî daxwaz kir nû xestek bo jinka were avakirin li kampa Domîzdû û xwişka Zehra jî di rêka xwe re wek Lijna Çavdêriya Penaberan li Domîz yek ew ê jî daxwaz kir nû mewdûê teleba dikçûnek ser çêbibe ev telebê me yê xelkê Rojavayê Kurdistanê yê tên vê dê û nikarin muamelê xwe birêve bibin û nikarin tesdîq wesaiq û subûtiyat û yê teselsul dîrasiyê xwe bînin tesdîq kin ji Wizareta Xariciya Iraqî ew ji sefareta Iraqî ew ji Şamê ve ewê jî di rêka xwe re daxwaz kir û ewa jî got bi cidî em ê li ser vê babetê bisekinin da em karibin çareseriyekî ji mewzûê taleban re jî bibînin. Gelek spas ji bo birêz Kawa Hesen Serokê Komîta Çavdêrî û Guhdana Penaberan ji Kampa Faydiyê tu li gel min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.